Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar Cîhana mijara xeleka bernameya me îro li ser peyva azad di navbera serborî û hêviyan de. Ji xwe wekî ku tê dizanîn ya ne ya peyva azad di sala 2023 de hatiye damezrandin wê gelek nerîn û têvlî di navbera me û mêvanan de çêbibê li ser hin wan bintar û bingehên ku yana hatiye avakirin. Gelo ta kîjan radeyê yaneya azad dikarîbû ku rewşenbîr, nivîskar û şêwekar û gelek kesên ku mijûlî nivîsandinê yan wêjeyê yan jî ew kesên ku dixwazin guharînekê di civakê de çêkin ji bo pêşketina vê civakê. Ta kîjan radeyê yaneya azad dikarîbû ku xwe di navbera ew di navan van derziyên civakê de xwe biparêze. Ji xwe bêvanê me jî du kesayetên berz in di vê yaneyê de. Mamosta Hisên Ehmed. Spas, Ez gelekî gelekî dilxweş im spas. beşdarê re mamosta Hisên. Spas. Saeta we xweş be. Sağ ol. Çavê. Hersa mamosta şêwekar Emîn Ebdo em gelek dilxweş im beşdariya te ji mamosta. Sağ be ji we û programê we re û ji temaşevanê we re. Gelek spas. Mamosta Hisên wekî ku em dizanin di civakê de yan di civakên mirovahiyê de merov û insan tê de azad e ku peyvê xwe bibêje ya derbirîna xwe ji aliyê mijarekê ve şirove bike. Lê wekî ku tê de zanîn di her welatekî de di her herêmekê de sîstemkirî ew peyva ha, ew liva ha, ew bizava ha li ber sînorekê tê. Nikare ew kesayetên ha wê sînorê derbas bike ji ber ku di aliyê kevê sezayê de. Dema ku em bêjin peyva azad, gelo peyva azad qeyd û bendê wê hene, sînorê wê hene yan em bibêjin wek di asîmanekî de ye û wek balindeyekê ji xwe re tê de wek bi firê dike û bêyî ku sînor û kelem pêşiya fira wî hebin yan bêjin derbirîna wî însanê di wê asîmana peyva azad. Gelekî spas. Bi rastî ev cara di dua û siya jî ku qenatê Rojava li ser disekin em gelekî spasiya we dikin û raporên baş li ser çêkirin. Bêguman di destpêkê de gotine di destpêkê de Xwedê ye ev di hundirê Încîlê de hatiye û ji xwe di Qur'ana pîroz jî dibêje El kelime teyyibe ke şecere teyyibe asluha sabit we furuha fi semai te'ti ukuluha fi kulli hîn. Bi rastî destpêka zayînê jî gotin heye û gotin bi şêwekariyê jî heye. Jiyan ji xwe têkiliyê jiyanî tevdî bi gotinê yê, bi gotina azad e. Her kes dixwaze, her mirovek li çi xakê bi dixwaze bigê gotina azad, ku karibe gotina xwe bi azadî bêje û pêşkêş bike. Nerîna fikrê me li ser meselê yaneya peyva azad bi rastî tecrubak nihe girêdayî bi cîhana mecazî ve di demek dirêj de ev sê sal em ser kar û xebatê dikin. Grûpekî pir mezin e, grûpekî ji hemû welatayê ji gelek welata tê de ne. Tev de çi wan digîne hevdu gotina azad wan digîne hevdu li ser wî esasî tev de bi hevdu re diaxivin, tev de bi hevdu re nerînê xwe terh dikin. Em ê li ser hinek wan xalên anha win wek em bibêjin ev ev serboriya ku ji 2023 ta roja îro win çawa vê pêvajoyê, vê rêveçûna, vê yanê zangorê, malbendê ji xwe hinekî têvlî di navbera têgehan de heye win çawa dinirxînin. Em bibêjin ta kîja radeyê karîbû ev yana ya ha cihê xwe di civakê de bikirî. Belê. Ji xwe min dixwest ez bêm wê ya jî. Armanca me jê bi xwe çi yanî? Di berî ku em vê yaneyê çê bikin gelek nakokî hene di nava mujtemeyê me de, di nava miletê me de yanî nakokî di warê çandî de heye, di warê aborî de heye, di warê siyasî de heye. Di hundirê vê yanê me re karê me karîbû yanî wek dibêje xîtabek çêkiriba. Yanî bo hedan dane ser gotinê, li ser nerînê û nerînê din ê hemberî me re. Bi rastî heta programê wê jî me newlo zêde tev li hev kiriye ji bo rehetiyekê di hundirê vê yanê de. Li gora ev sê salê derbas bûne, bi rastî vê yanê wilo têkilîn xweşik çêbikirin. Civak yanî mirovê di hundirê vê civakê jî wilo hinkî giyandin hevdû. Ew derket yanî ew nakokî dijmina dixist nav me de. Ew nakokî tiştekî mustena bû ne tiştekî wilo yanî hêja bû ku ku ev di nava civaka me tişê bibe bi rastî. Ev dora sê sala me berdewam kir. Loma jî endamê wê tev de tê diman jê derneketin, rehetiya xwe tê dîtin. Armanc hinkî nakokî ekîd rexin hene tiştê wilo heye ev wext jê lazim e lê bi rastî ev mişwarê ku me ev sê sala derbas kir me karekî pir hêja û baş kir di civaka Kurdî de. Belê. Em ê herin cem mamosta Emîn. Mamosta te mirovekî şêwekar î, mirovê şêwekar û wisa bêhtir mirovekî nerîna wî hestyarî ye bêhtirîn belkî ji her kesî bêhtir. Ti wê ev yana wek esîmanekî çandeyî tu çawa wisa dibînê ku ev esîmanê wisa berfireh û wisa bergehek fereh li pêşiya wê dikarîbû eya pêwîstiya wê di nava vê ev ev weke bibêjin derziya di hundiriyê civaka siyasî de em dikarin bibêjin belkî bêhtir çawa karîbû wisa xwe bigire? Belê yanî em karin bêjin berî ku em derbas mijarê bi rastî berê yanî hikûmetek hebû ewa qenc xirab yanî divê bû em meselen em li gorî xwe saz bikin û em li gorî bimeşin û Ew destê wî ser hemû tiştê hebû. Du hemî warê dî yanî. Îro hikûmet çû yanî em bêjin ewa zordar çû. Îro barê me ketî stê me de em bêjin nebêjin. Yanî çi rewşenbîr çi her kes di vê civakê de îca erkê wî ku karibê rajê barê xwe. Yek ji wa di aliyê rewşenbîrî, di aliyê hunerî, di aliyê Em bêjin civakê de karê rolkê xwe bêtir bilîze bi rengekî serbestî îca bi rengekî azad karibê Yani weke dibêjin dûrî nerînên siyasî, têvlên û neyeksanî ye ew îxtîlafatê siyasî dûrî wê nake. Belê yani ana min yani baş qey karê siyasî yani lê em karin piştgirtiya civakê bikin wek ku em bêjin bi rengkî rewşenbîrî bi rengkî hunerî yani em em civak yani çi partî be çi siyasî be çi eşîr be çi malbat be çi kesîtî be yani em gişim civakê bi hev girêdayîn yani ji ber çima Ji ber dijminê me yek e yanî. Nabe wela tu filan kes ya tu filan kes ya tu rewşenbîr ya tu filan partî ya tu filan e yanî. Ewa û dora me îro yanî em bêjin îro rewşa me bi rastî dora me giş dijmin in yanî xêra me naxwazin. Ji ber wilo divê em alîkariya hev bikin. Çi kesîtî, çi rewşenbîr, çi siyasetmedar, çi vî şiklî. Em destê hev bigirin, em karin herek ji hêla xwe, herek li gor beşê xwe, herek li gor. Yani em bibêjin, em dikarin bibêjin wisa dixwaze em hemû nerîna nêzîkî hevdû bikin, dixwazin bêhtir weke levhatinekî çêbikin di nava civakê de, di nava şêpelên teyaretên siyasî de. Belê ji xwe ev armanca me ye yanî wextê ku civak tê hevdû girtî bê dijmin jî nikare derbas bê nav me. Wextê ku em cûda bin yanî em qeto qeto bin wê kare bê me daqurtînê. Ji ber wilo divê em hevdû bigirin. Her yek ji hêla xwe, her yek li gor derfeta xwe, li gor îmkaniyatê xwe, li gor zanabûna xwe em bêjin. Em di vî warî de em karin kar bikin yanî em alîkariya hev bikin, em karibin li ber xwe bidin, em rajin barê xwe yanî em bînin yanî îro rewş. Ne wek berê yî. Dinya hatiye guhartin divê em jî xwe biguherin. Divê em zanibin çilo tiştê xwe pêk bînin di hemû warî de yanî heger yek jî rewşenbîrî. Yanî berê hunermend nikarîbû ewa tiştê derd û êşê xwe derxê bi rastî bi rengkî serbestî ew azadî. Îro ew derfet çêbû yanî hunermend karê xweşik hestê xwe û hestê civaketa xwe derxê bi rengkî xweşik em bêjin bi taybet jî xwe bi taybet jî mirovê Kurd ku berê rejîmek nijadperestî bû, rejîmek faşîzm bû ku kesê Kurd nikarîbû derbirîna xwe bi zimanê xwe, bi dîroka xwe, çanda xwe pêşkêşî civakê. Berê mamoste ez ê car dî werim bihata mamoste Hüsên bi rastî gotineke wisa di sîstema hundirîn de wisa berz e. Mamoste ji me re wisa da xuyakirin ku divêt ku em werine guhartin, divêt ku em li hev bin, divê ku em wek gewdekî bin. Yanî di xala got hatiye dibê wek amûreke veguhêz yan guherînî lê ew guherînek erênî. Bes mebest jê gelo di aliyê hişmendiya civakî we'îl îctîmaî de, we'îl cemî de, gelo di aliyê we'ya hişmendiya siyasî de, gelo di aliyê em bibêjin di aliyê aborî de, di aliyê em bibêjin yekgirtina şepêlên siyasî di ser asta netewî, perwerî. Bi rastî yanî ku ji bo ku em mirovekî siyasî wilo zane di civaka civakê derxînin divê rewşa seqafî, rewşa çandî jî wilo pêşketî be. Ji ber yanî bingeha vî mujtemeî divê bingehekî waî be û bingehekî çandî be, bingehekî bîrwerî be. Problema me di vê di vê di vê nuqteyê de dî bizat. Ê me armanca me û em Wek mujtema medenî bişixulin. Yanî karê me girêdayî mujtema medenî hinek paşketin heye, hinek nakokî di nava civakê de heye, hinek nava siyasiya de heye, gelek tişt hene li cem me wek dibêjî beyanî ne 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 ji bingeha miletê me ye û ne ji seqafeta çanda tarîxî dîrokî a miletê me ye. Tiştin beyanî hatine ji aliyê rejîm de û ji aliyê Wan siltatê ku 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 hukm li Sûrî dikin tev de ew hatine ketin nav civaka me de. Bêguman em bikarin yanî xîlalê wek dibê di vê dema sê salî derbas bû em nabêjin yanî 50 de em karin bêjin 5 de hinek wilo guhertinek me çêkir di alî têkiliya de di alî xîtaba kurdî de di alî rewş bi giştî di nava miletê me de yanî hema me karîbû tiştê karîbû Ev tev di li odakê bicivandana û bi hev re biaxivin. Yanî belkî hinek ne di hundirê vê civakê de pişta xwe dane hevdu. Belkî di warê aborî, di warê çekdarî, di warê siyasî, di warê polîtîk, di warê heme tiştî belkî pişta xwe dane hevdu. Lê cara ewilî di hundirê vê yaneyê de bi hev re diaxivin. Bi hev re diaxivin û wek dibê nerînê hev jî guhdarî dikin. Ev e tiştekî. Mamoste aniha wek bêhtir min ji te nas kir, ji te wergirt. Wek lûbikî fişardar, lûbikî fişardar ku li ser aliyên siyasî, li ser civakê wisa bêhtir xwe bi rastî jî wek yani tu karî jî wilo yani hinekî bêjî di vî warî de yani belkî dext be amilê dextê li civakê be gelek tişt cem me hene bi rastî ne lazim in. Yani ev ez dibêjim û ez wek dibêjê ev pirbûna ehzaba ne lazim e. Yani yani nayê aqil aqlê ey mirovekî zane got sed tebeqê siyasî cem hene, sed tebeqê mujtema cem hene, 50 tebeqê ne wilo yê. Ev yekîtiyên hene mewcûd zêde ne yani jî tiştên hene tu dibînî tu nizanî ka ev ev temsîla çi dike yani. Niza ê me di hundirê tecrûba me di hundirê vê yanê di mezellake wek dibê şemsiyekê pir fire ye hemû kes karin têkevin hundirê wê de sînor sînor jî em karin di hundirê wê de karê civakî jî bikin, em karin karê rewşenbîriyê jî bikin, em karê şêwekariyê jî bikin, huneriyê jî bikin, em karin karê siyasî jî tê bikin. Em xwe xwe gelekî cida nikin ji warê siyasî. Em rast e. Têkiliyê me bi partiya re warê hizbî tune lê bes em em siyasetê em di rewşek siyasî de jiyan dikin. Divê me re tê biaxive û divê me re wê dêne ber çavê xwe. Ti carî me re nikare xwe cida bike lê em ne aliyekî hizbî ne. Em îşê xwe bi rastî em dûrî vê çîrokê ne. Ji ber nama hizbî tiştek e, nama me tiştek e. Hizbekî biçûçik mezin armanca wê û nama wê bigê sulta. Ê me ev ji me re ne lazim e. Ê me armanca me em mujtemeyê xwe pêşxînin. Welew bi hindikî jî bi îmkaniyatê xwe ê me mujtemeyê xwe pêşxînin û em guhertinê tê çê bikin. Di xîlalê vê fetreyê de di vê dema ku derbas bû ev sê salana wilo me dît yanî ew ê ku berê pişta xwe dabûn hevdû ana li hev guhdarî dikin. Ev gavek e. Di warê hunerê de, di warê siyasetê de, di warê hemû wara de ji ber di heta ne bes kurd di vê yaneyê de ne. Bi rastî gelek mirov tê de. Ez ê serboriya serboriya xwe bêştir bibêjim. Belê. Di destpêka damezrandina Yekîtiya Nivîskara de Belê. Ji xwe hîn yek bûn berî ku parçe bibin. Bi rastî mijar pir bû. Em tê bîra me li bajarê Hesekê bi şaxê me tenê di konferansê xwe de çû pênc kesayet bûn. Belê. Lê weke carna ku tê gotin rê roj derbas bûn û têviliyê û neyeksaniyê çêbû te ser asta tê yekîtiyê nivîskara gelek çêbûn. Yani bi rastî jî wek dara perweşên rêzînê ku wisa bêçawa di payîzî de pel xwe ji darê diweşîn wisa Ez dibînim ev ev rêxistinê me yê nivîskar û yekîtiya wana kêmbûna hejmara xelkên jê û dûrketina xelkê jê belkî gelek sedemê hene em ne em ne mijara me lê mebesta em ew e gelo yane ew jî wek va yekîtiyê nivîskara destpêkê de wisa alemê xwe li we wergirt piştre wek payîzek bi ser we de bê wek dara pelweşên. Bi rastî mamoste Ême wilo wek bi wek mişter got nêvî nêviyê wê cîhanek mecazî ye yanî alemek iftiradî ye. Di hundirê ê hejmara pir a mezin a 450 heb ew alemek iftiradî ye cîhanek mecazî tê di hevdû diaxivin. Ême jî em ser erdê ne. Ême jî komîtek me heye em ser erdê kar dikin. Teknîka wê teknîka wê û û çêkirina wê yanî bingeha çilo çêbûye bawer dikim ew ew işkalî tê pir û çê nabe. Yani ji ber ev ev hesab me heyî kir. Mesela ez karim nemûneyekê ji te bînim dema ku yek ji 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 grûp derdikeve yanî em karin heft hebê dijî têxin şûna wî de. Yanî ti te'da wê tune. Di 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 çarîkek hindik de jê derdikeve û ew ew mirov nema tu bandora wî ne li me heye û ne li wî heye. Yanî aliyê silbî negatîf û pozîtîf. Ji ber ku peyva azad a. Bi rastî. Tê de jî divê azad be. Kengî bixwaze kengî derkeve. Bidim. Sînorê wê jî di aliyê azadiyê de yanî gotina azad yanî li tu welatî tune inu sed sedî de. Yanî li hundirê Swêd welatê herî pêşketî ku tu bavê melekê wan belkî aciz bibe. Belê mamosta ez ê car dî werim ber te hinekî wisa li ser mamosta Emîn divê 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 gijgijiya hada a siyasî milmilaneya ku çêdibê weke dibêjî vekişîn û gihandin Vê yana dikarî bi wisa gotarek yekgirtî wek xîtabek ava bike û dikaribê vê bi şêwazekî erênî bi aliyê bi aliyê bêhtir em bêjin şepêlên ew rêxistinên siyasî de. Belê bi rastî yani tecrîbak ne hem bêjin nebêjin û kar gelek jêr divê. Lê ewa şert û mercê ku mirov pêşkevê çi yê yanî mirov bi durustî ku karê me do durust bê û sexlem bê ew ê herê serî. Yanî ne ji bo berjewendiyê şexsî bin ya ji bo meselen tiştî tîcehatin terefek bê ya filan bê van gelkê ta wê ev wilo em dûrî wê ne. Em dixwazin bi rengkî rastî modern yanî rengkî nû rengkî belkî yanî nih çêdibe ser erdê ev tiştê hanê. Em bi hêvî ne ku em karibin yanî. Hevgirtin kê di hemû warî çêk û nêk jî siyasî yanî wek meselê yanî wek ku me got her yek nerîna xwe bêje û serbest û divê rêz hebê ji nerîna insana re her yek heta welew cûda bê jî. Ji xwe insan dinyayê de. Rastî tişekî ne hesan e mamosta. Na ne hesan e. Ne hesan e. Erê bi rastî. Ew lo ew pejirandin û mirov wisa yek rûnê û Sînga xwe vek sîngeke fereh li hevdu guhdarkirin tiştekî ne hesan. Mamoste gelek ji mar divê yanî divê em ber kabû kavrûnin wek bê şerh li mûmin em hevdu li ber xin. Ji ber ewa dijmin çêleka me kirî çîçik li ber çavê me û çîçika xwe çavê me dikirî çêlek. Em ê çilo vegerin ji hemû awayî de yanî bi rastî. Ji ber wilo Em bêjin karkî yanî ne wek klasîkî berê civatî ya meselê teketulat û filan û bêve ne. Yanî wek civatkî rehkî ne xwînik ne. Mana eva bobelata bobelata hemû rêxistinên siyasî ye ku di meyzekê di hundirê partiyekê de teketulat çêdibin û karekî gewdek li halê xwe ya û grûpek li halê xwe ya û dawî ji ber ew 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 grûpa hanê ji hevdu parçe dibin dizê dibê parçebûn çêdibin. Temam yanî eva yanî vedigerê çi wextê ku insan di civakê xwe ser civakê re bigirê û berjewendiya xwe bifikirê ji xwe bikevê. Der bi dosê çawa wê lazim. Ema wextê insan ji bo bi giştî bikê bi rastî û bi rengkî xweşik û durist Wê herî serî. Ha ev mesele mesele divê hedef samî bê. Divê nerîn, armanc sexlem bê. Dexala xwe dayê dê. Ew wilo min cê natirsin. Wextê insan çikû li hevê. Ew min Mamosta eniha tiştî ku bi rastî jî min ji te û mamosta Hesên wergirt. Armanckirina hişmendiyê ye ku ew hişmendiya hanê bi aliyê levhatinê de, bi aliyê li hevdu weke dibêjî yekgirtinê de, hevbendiyê de, hevkariyê de xuya ye ku armanckirina hişmendiyê ye. Belê. Belê yanî ewa ne me got ana yanî dijmin hemû awayî em em lewaz kirine yanî. Belê. Îmkaniyatê wa û reklimê wa yanî em bêjin ana îro ser asta mîdya mesela mîdya wa ja me xurtir îmkaniyatê wa jê me xurtir dewlet xurtin û dijminê me ne û dora me dorpêçkirî çi ji me divê divê em xwe ser xwe bisekinin em karibin xwe bigihînin astkê ku em xwe parêzînin em ê çilo xwe parêzînin divê em destek bin divê em rehek bin divê nerînên nû bên meydanê, em xwîna xwe neh bikin, em xwe biguherin gelek ser heme asta. Yani em bêjin wek kana mamoste got yani ev hejmara va hizba a pirbûn yani yaxî devla pênc hizb herek cûda bê bibin yek bêtirê karê wa birastî pêşke û nêzîkê hevin yani ji war jî baş e. û ji milet jî baş e û bêtir mero li ber dikeve yanî wek mesela dibê ziyade tebaxî nefsi tebxa wek dibêjin dibê teyî te wa dibê ziyade tebaxî nefsi tebxa yanî wextê ku her yek bikişîne balî xwe de wê biqetê mesele wextê ku destik bin bêtir wê hevdû bigirin bêtir wê karibin wezinkê bidin xwe karin nerînkê bêtir bidin xwe em bêjin Em wek li partiya dinerin wek civakê yanî em ne ino wela mesela me ino em dijî wa bisekinin ya em hemberî wan na na ew karkî radibin em karkî radibin yanî civak giş bi giştî hemû tişte reng tê de ne teref tê de partî tê de malbat tê de însan û herêk bi rengê xwe herêk bi îşê xwe dibê civak. Ha ha divê de ev girîng e ji me re em rehk bin ana meselen em herin meselen ana va dewletê pişketî. Temam em ê herin welatkî Ewropa yanî. Wextê ku em qaxetkê bavên erdê ne hikûmetê şirta polîs tê me re digirê. Ê dû me re di milet lê civê divê te tişkî şaş kirî. Yanî maneta wê miletkî gelkî bi hevgirêdayî. Li cem me gerek rehkî wilo çêbê. Yekî ku şaşitî kir em alîkariya wî bikin, yekî ku yekî ku yanî ketina yekî civaka me di ketina me gişayî û rabûna wî rabûna me gişayî. Gerek em wilo fêm bikin. Dixela xwe dê em piştgirtiya wê bikin. Em karin derbas bin yanî meselen gelek alozî hene û. Mînak hene civaka me de bi rastî derfet gelek jê divê em ser biaxivin bes em bi şeklekî giştî bêjin. Puxte yan ev biştî. Belê. Mamoste Husên bi rastî ez li we guhdar dikim wisa ez edbî wek ku latek li pêşiya mirov bê mirov wisa dixwaze kesekî tenê wî latê wî li biguherê. Biguher. Yani em bibêjin bi rastî tiştê ku we danî ser milê xwe tiştekî gelekî mezin û giran e. Gelek heye giringî ca pirsa em ew e Ma ne divê ku pîlanek li cem we hebe, xeteke hebe, projeyê we ji bo ku hûn dikaribin çi tiştê ku ziyanê digihêne civakê hûn hêlînê. Rast. Yanî hûn weke dibêjê çareser bikin yan hûn çi projeyê we hene vî alî de? Bi rastî. Xwe nêzîkî bêhtir civakê bin, civak piştgiriya we bikirê, xwe nêzîkî civaka siyasî bikin. Weke niha mamoste got em bi rastî pirsa pirjimariya partiyên siyasî ew jî weke aloziyekê di aliyê hêza siyasî de. Camêrek heye li Amûdê ji kevnê tevgera kurdî ye. Ev gotin bi xweş devî guhê min got di sala şistî de got em di kolanekê re dimeşiyan got me ji bîra bikira got me silav li camêr nabikira Got a di rojê dihatin ji qiyada me re digotin got ma me çi kiriye, me çi gunehekî mezin kiriye heta hevalê we di ber me re çûn û silav li me nekirin. Bala xwe bidê wextê ku partiyê me yanî li gora miletê me bin kêm bin wê bêtir bandora xwe bike û bêtir jî wê karê xwe bike û bêtir jî qedrê wê hebe. Bala xwe bidê di sala şestî de Wextê qiyadîk berpirsyarekî hizb di şarekê de di kolanekê dimeşa û silav nedikir dibû problemek mezin cem wî însanî wek keinu yanî tişkî nebaş mezin kiriye heta evê endamê vê herekê silav lê nekiriye. Em hêvî dikin ku em car dî vegerin wê partiyê me hindik bibin ev îtîhad û yekîtiyên nivîskar û tişta hindik bibin li gora. Baş mamoste di aliyê pratîkê de ana tiştekî projeka we heye wisa yanî em bibêjin Di alî pratîkî de wek pêngavin hatine avêtin ji bo mesela bibêjin terê ana cem partîkin hene yanî tenê bes emîn amê wa emîndarê wa giştî tenê nas dikî jê pê dikarî herî jê dibêjê win û ev partî çima nabin yek ev tiştî wisa çê bû. Ê me li cem me bi rastî em ê di warê nivîsandinê de û di warê we'yê de me bişixulin hişmendiyê de em ê di vî warî de bişixulin ê me wek vê vê têkiliya Belkî ev ne karê me be. Bes ê me armanca me em mujtemeyê xwe pêşxin, hişmendiyekê bidêne wê defekê bidêne bi alî we'yekê ji hev derxîne bi rastî. Em miletê me zaneyî dîrokek wî heyî lê rejîm û dijmina hinkî şewşerak xistî nava miletê me de bi rastî ev heye. Yanî ana Gelek tişt hene zêde ne li cem me. Û wek dibê nizam bi kurdî çi jê dibêjin taqa xwe jî belawela dikin. E belawela dikin ne wexta ku wextê ku têkevî cihoka xwe resen û heqîq wê çêtir be ev yek. Ê me me bi rastî wek yaneya peyvaz me me îstîfade ji van kêmaniya gişa kiriye. Me îhtîramî ji wan re ê me em ê çilo bikin. Tiştê ku me kiriyê û tiştê Serê me digo em ê bikin. Me gelek çalakiyên xweşik çêkirin, me lê nenerî ev ji filan alî ev ji filan alî tev de. Me şagirtê xwe kerimandin, tulabê me dersa me kerimandin, me hinek nuşeta hinek kesên paqij jê hatî me ew kerimandin, hêja bûn, ne di ber çava de bûn, hayê Xelkê ji wan tune bû me ew anîn û me ew tekrîm kirin gelekî cihê rehetiyekî bû li cem wan. Piştre jî me me wek şahiyekê çêkir ji van mewahibê nehatî ew jî gelekî gavek bû. Piştre jî me semînarin çêkirin, me civatin xweşik çêkirin. Bi rastî me karekî baş di vê fetrê dikir û programê me di jî bi rastî em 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 pirtûkna çap bikin. Em Bêne ser wê mijarê mamosta a pirtûka em ê lê pirseke mîdya heye ez çand pirseke dî. Ana em dizanin ku di civakê pêşketî de timî jî wisa li ser dezgehan tê spartin em bibêjin wek muesesat bibêjin ev yana hanekî bibêjin şaxê wên wek muesesat hene bibêjin yan tenê bibêjin Husên Ehmed kul fil kul wek erebî dibêjin yanî ew dirabê ew dironê ew diçê vir ew diçê wek ana em dizanin bê bê rêxistinê me yê çandeyî bê çawan. Rastî yanî fikrê me û nerînê me tev di û karê me û gavê me bi alî muesesatiyê di. Em em dixwazin. Em têkiliyê me bi miletê me re û bi xwe bi xwe jî em di hundirê komîtê de be em têkiliyê me muessesatî bin. Û em wilo jî jêr kar dikin. Em bes bera barê me giran nekin ji ber em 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 hîna nihin vî karî de. Çaxê me çawa heye li Hesekê jî heye, li Dirbêsiyê jî hene, li Amûdê jî hene û li Qamişlo jî hene. Em kesê ku dikin berpirsyarê xwe li bajara divê însanên hêja bin, di mujtema de wek dibê meqbûl bin û karê wan hebe û baweriya wan bi vê nerînê bê û lo ev aneka li çar bajara em hene. Bi rastî em bi alî wilo dezgeha dirin. Em dixwazin ji ber têkiliyê me ku ne bi vî rengî bê wê em ê jî belkî karê me bibe wek ê ji xeynî me. Erê bi rastî divê em ê mamosta mamosta Hesen bi rastî bibore yanî ev e ji ber ji serborîkê ye tê ji tecrûbekê yanî em bibêjin em naxwazin wisa bikevin vî alî de lê tiştekî tî heye anha her karek her xebatek ji xwe abone jêr divê aborî jêr divê rast temwîl jêr divê rast Dema ku ev wana hanekê ji alîkê ve were temwîlkirin yanî aboneyê ji deverekê ji wî alîkî bê. Dîsê nakevê. Bi rastî ême ev mijar baş yanî te vekir û ev pirsa te jî eyn cihê xwe de ye û xweş e jî. Heta vê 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 qonaxê ême alîkariya me ji însanên welatparêz ji derve tên ne muheded in. Her çalakiyekê em çê dikin însanek xwe dide ber bi perene hindik yanî karê me serrast dibe. Ew karê pişber ê ku tê de bi me re tev di mutetewî in. Yanî xwebexş in. Wilo kar dikin. Bi rastî mala wan ava em tev di wek hev in yanî. Armancek me heye, armancek me in û em karekî ji miletê xwe re bikin û tecrûbak nehê jî tecrûbak nehê di nav miletê me de muntedeyat kêm in ew yane kêm in bi rastî rast wekî di pir in bes ev hîna nehê û hine û miletê me jî bi rastî beşekî mezin xwe li me dike xwedî. Ew jî kêfxweş e bi rastî ne ji ber ev belkî 5-6 heb li derve û hinek li hundir jî ji bo ku em keda wan bi rastî em ji bîra nekin li hundir jî piştgirtiya me dikin. Xort in serbixwe ne kêfa wan ji vî karî re tê. Dibêje yanî îhsaskî wek dibê namakê didin me ev karê we bi rastî hêjayî ku me re piştgirtiya bike ji ber yanî tiştekî berfireyê û wek dibêje di paşerojê de jî wek dibê hêviyek mezin ser tê girêdan. Loma in wilo baş li Ewropa jî bi rastî hinek alîkariya me kirin xortin tev di ser bixwe ne. Hez kirin ji vî karê me li ser erdê û hîna jî berdewam in camêra. Ama tu cîhetekî wilo resmî wilo çîk xwe nedan bes xort in serbixwe û Kurdê Sûrî ne ji Rojavayê Kurdistanê ne wela carê alîkariya çalakiyek me dikin. Ew jî em barê wan jî giran nakin ji bo ne teebin. Em carê wilo û Belê mamosta em ê anha weke em ê bêhtir ser aliyê ramanî hizrî tekez bikin. Ez herime cem mamosta carê bêhtir bikim. Mamosta tu wek mirovekî şêwekar em cara duyem ez dibêjim tu mî mirovê şêwekar mirovê helbestvan ew bi xwe gerek di rastiya xwe de mirovekî hestiyar bê ne? Em bibêjin ana wek wêje wek huner diriya û vê yanê re yan wê karibê bandoreke wisa erênî baş li civaka bikê di aliyê hişmendiya siyasî de di aliyê hişmendiya xwe civakî de. Belê ewa huner yanî bi giştî nîvîşkê civakê bi rastî rolek xwe dilîzê û pêwîstîk me pê heye yanî ne ino wela hema ez karê hunerê bikim ji bo alem ji bir bê hunermend na erkek e yanî wezîfa ke civakê de yê namak xweşik digihînê Civakê û xêrî civakê dijî yanî em bêjin huner her kes qebûl dike bi rengî xweşik bê rengî resem bê em jî hunerkî me heye yanî hin çi hêla mosîqa bê wala hêla şwêkarî bê ew helbest bê wêje bê bi giştî yanî Ewa hunerkî me jî heye. Em ê çilo vê hunerê derxin û serrast bikin û karibin pêş xin her yek li gor beşê xwe li gor hunera xwe. Berê me got yanî ferq niqaba berê û ana de îro yanî em serbest in. Yanî gerek însanê hunermend bi rengkî azadî. Bi rengkî serbestî hestê xwe derxî. Erê derfet heye bêhtir bandora xwe jî li civakê bikî. Belê belê belê. Yanî civak bê huner nabe mamoste. Yanî civaka me bi taybetî jî ya Rojava yanî gelekî hej hunerê dike yanî. Wek mosîqa, wek mişwêkarî, wek şano, wek helbest yanî giştî yanî em bînin Yani heta hevalnê me henin li Ewropa kar dikin di şiwêkarî de dibê wela em dihesidin yani em wil wil we dinerin. Texsî heye pêşengê we pêşengê we yani pir alemê xwedî derdikevê. Goyê me li wê de pêşenga ve dikin yê wilo kêm min ser desta dikarî wa bijmêrê. Yani wilo bi rastî tişkî xweş e. Baş e mamoste anha Ez ê wisa nerînek felsefî navbera peyva azad wek bizavek nûjen, sivîlî û şêwekar, wek mirovekî şêwekar. Gelo wisa guherînek çêbûye em bibêjin di aliyê şêwekariyê de yan em bêjin ta kîja radeyê şêwekar xwe kiriye xizmetkarê vê peyva azad di aliyê bi derbirîna Nerîna xwe li ser civakê. Yanî tim ewa yanî li cem me yanî bi rastî kesîtiya hunermend yanî di civaka me de kes li xwedî dernakeve. Ya divê tu cîhetke çep kaxê heta ku karibê alîkariya te bike û ev jî wê însanê hunermend ji xeta xwe derkeve. Yani bi rastî. Ê şiwekarê cîhanî hemû li mana Van Gogh û vî dî hemû ji nêza mirin. Belê belê. Van Gogh êdî kî wa Van Gogh Modigliani gişî ev feqîrtî. Erê ji feqîrtî mirin yani ew ji diketin şiwekar yani cîhanî. Rast e. Xuya evaya evaya li ba Tişekî li ba hemû miletan heye ne tenê cem. Ê di wextkî de yanî ne hemû wexta de. Lê îro qîmetê hunermenda heye yanî îro gihiştine pêşketin ke ew tişt guhartin. Ê me hîn em di wî warî de ne. Ew warî dibêje em dixwazin ji wî warî derkevin hunermend serbest bê ne bindest bê. A di wan mafî wî bigê. Erê ji xwe ji xwe mamoste bi rastî ev pirs jî ez dihazim mamoste Husên jî kim. Yanî ana peyva azad bêjî Hewldanê wê bi zavê da ku karibê tişta bi nirx bike yanî bi qîmet bike wek şêwekarî, wek nivîsak nivîskarî, mirovê wejevan, nivîsandin yan jî wê ew jî wê çend salekî wê destê xwe radê vê. Na em yanî vê dekê bi rastî me got jî ba me nihe û kar jêr divê. Li gor em jî li gor gavê xwe li gor xwe davên yanî em xwe nekin wek pêhlewan. Em jî yek wek vê civakê em jî insan in em jî îmkaniyatên me mehdûd hene yani. Bes ema ser meselê ramanê em dixwazin ino hunermend û peyva azad yanî hunermend azad bê di karê xwe de. Ev armanca. Baş. Mamosta Husên hema bi girêdana bi me bi pirsa mamosta Emîr re Ji xwe bendek jî çapkirina pirtûkên nivîskara û berî berî ku tu bersiva ku min ji mamoste kirî tu bidê ez dixwazim ser tiştekî tekez bikim. Belê kerem. Aniha min pirtûkek ji te re anî min got çap bike. Wisa ji ber ku ez endam im tê de ji min re çap bike yan jî komîteyek heye mesela bêjin ku zimanê kurdî bê komîteyek heye li ser bisekine binirxîne di aliyê ziman de di aliyê navarokê de. Rast. Yan jî wisa çap bike. Mamoste nuqtak muhim hebû bi rastî. Mesela li cem me em em miriya dikerimînin. Beriya ne ya peyva azad. Em miriya bi qedir dikin. Şair be, nivîskar be, siyasî be. Ev bi xwe gotibê li felsefa wê binere ev ne tiştekî normal e ebeden. Ev seqafeta rejîm e. Çima em însanê xwe yê sax selîm li ser nigê xwe em wî bi qedir nakin, bi keramet nakin, em wî nakirimînin. Piştî ku mirin madê ez Tamam. Ev felsefak ne tebîî ye. Razî jî yanî. Eh na. Mixabin mixabin ena yekîtiyê me nivîskar û roşebîne hemû li ser vê. Tamam. Min dîtin min dîtin bi rastî min dîtin bin konê hunermendekî vala bû. Yanî baş e em çi bikin yanî? Em ê divê însanê ser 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 nigê xwe be, em em alîkar bin pê re. Em milet in, ew jî milet re dinivîsîn, em wî bişecîînin, em wî pêşxînin, em alîkariyê pê bikin, madiyên, manewiyên nizanim çi. Yanî ev nuqte gelekî muhim e bi rastî cem me. Yanî sax berî miriye. Erê tabi eva tabiî ye, eva eva resene, eva baş e. Yanî ev fikir, ev şewşere û ev teşwîha ku çêbûye di nav miletê me de wê insan wê çilo danê bike bêtir elmuhim ev nuqtak. Nuqta dua bi nisbetî çapkirina kitêba. Bi rastî ême hema bes yekî wek dibê mihtac be. Nikare çêke. Mes imkaniyatî wî tune ne. Şe'r be, edeb be, çi be em ê jêr çêkin. Em jî wek dibêjin riyeke, pireke. Yanî em ê ji biborîn. Em ê jî pere naşinka bistînin, ême em wek wesîlakê ne, em ê alîkar bikê. Hinek jî hene belkî. Bi rastî ez kesayet nerast dikim, ew ji xwe, ji xwe ber. Weke dibêjî xwebexş wek kesayet gelek pirtûka wana çap dikim mamosta bi rastî dem dema mamosta Husên lê hema weke dibêjî di navbera te û mamosta Emîn de lê te bersiva min nede ew ku min jê kirî dikaribê wê bersivê bidê. Erê. Bersiva te li ser çi te gelekî te giran kirî ser me ka zelal bike. Bêtir rastî me me dixwest em li ser eliyê hişmendiyê û serramanî em tekez bikin mamoste. Ma mamoste te bi rastî wek te dît hûn yanî te helbestvanê û tu zanî ji xeynî pêşkêşkirina bernamca. Armanca me yê ewilî dawî ev. Heçê di vê yeneyê de navê wan berzeni xuya ne. Em giş mutetewin di hundirê wê de. Û em e gişa jî bi rastî bi rastî jî demek dirêj jî karê siyasî jî me kiriye. Ev berî gelek sal. Lê ev belkî 20 sal em tev di wilo ne. Yani me dît belkî em kêr nayê. Yani mana ana Hesen Ehmed, Gulan Kasanî êdî û mamosta Emîn jî belkî em hemû di partîkê de bûn. Berê wala bekişa. Elmim me gişa kar kiriye. Lê em malê xwe rûniştin ji bo çi? Ji ber ku ji hejmariya partiyan, hejmariya yekîtiya nivîskaran yani bi rastî jî bo win jî win reqemekin, nimreyekin li ser vê civakê yan. Bi rastî mamoste, bi rastî mamoste wilo wek yani nizanim pê xewna me şilo mestir bû û me dixwest wilo rewş çêtir bi gelekî. Gelekî rewşa siyasî jî çêtir bû. Nizanim pê em kêr nehatin ala kulî hal. Belkî em di vî warî de bêtir karim xidmetekê bikin. Mamosta dem rastî nema. Xulekek tenê ma. Bi çend gotin nameya yaneya azad ji bo civaka Kurdî. Bi rastî çêkirina yaneya peyva azad ji bo miletê me ye. Armanca wê pêşketina miletê me welew bi imkaniyatê ku ku li ber çavê me ne. Xalek di hundiriyê sîstema hundirîn de heye. Ez xwe ji temaşevanan bêjî. Xalek giring heye tê de. Belê. Armanca me A ji bo ew rimûzên avaya rast. Ê me mamoste me wilo nizam daxilî me neeqidand. Biborîn gotinê erebî elmuhim em şev fêm dikin. Me nehişt pirsgirêka wî wilo eşq bê bê me hişt bi hesanî. Ji ber me got yaneya peyva azad dibeşin. Beşê pratîkê ser erdê dişixul û beşekî cîhanek mecazî de jî belkî 25 dewleta û zêdetir jî tê de ye. Ê me dibêjin rumûzê wetenî divê nêzîkî wê nebe. Wek dibêjin şexsene mirovatî hundirê wê tu nêzîkî wê nebe. Exlaqiyatê dan û sendinê hew ev e. Yek ji armancê wê herî giring xuya ku ew gotara kîndar xîtab el kerahiye divê ku were birîn di nav civaka me. Ê me dikare guftugo pêr bike bi fikrê wî re bi tiştê wî terh kirî gotiye lê zatî wî însanî wek mirovî layê kê çi malbatê ev cem me qedexeyê divê wê derkeve jê munaqeşa fikra wî bik û munaqeşa raya wî bik di îhtîram zat û zat divê ev tê hebe ev programê nîzamê daxilî me gelekî biçûçik e û ne mueqed e spas. Mamosta Emîn di dawiya xelekê de çi nameya te dixwazê pêşkêşî civakê pêş temaşevana dikî civakê? Belê wela yanî awa wek mamoste got yanî berê me kar dikir şikende lê ana yanî ewa karkî em dixwazim cuda bikin yanî bi rengkî nok berê em karibin li gor demê bin em rast bin bi dora xwe re û em karibin arîkariyê herekî ji hêla xwe de bi rastî û herek li gor imkaniyatê xwe çi. Îmkaniyat wî hebe têxê xizmeta civakê de wê baş be ji ber wek got me got barê me ketî stê me dipirasîn ana îro divê em rajin barê xwe kes nayê ranajê barê kes. Belê. Şêwekar Emîn Ebdo ez gelek dilxweş im beşdarê te di vê xelekê de mamosteyê hêja. Sax be mamoste û ji we re û ji programê we re û ji temaşevanê we yê hêja re û serê vê siba xweş û qamişloka rengîn. Yana ewa tim bi rastî wek dibêjê taybetî ku wê heye di hemî mejara de me digînê hev. Civaka me îro derve li hundir yanî bi rastî têkelî bêtir çêbûne. Ez dixwazim vê jî bêjim. Yanî ewa Berê ê derdiket ji derve bi sala heta ku danûstandin pê dihat karin. Ana wesîle çêbûne em yanî hundir û derve nemayî. Di xala xwe dayê dê em bi hev girê dayîne. Li derve jî karek dibê û li hundir jî karek dibê divê wilo hevdu em bigirin û em destek bin. Belê belê mamosta. Mamosta Hisên Omar nivîskar gelek spas Hisên Ehmed. Hisên Ehmed. Hisên Ehmed bûra. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bên di xêr û xweşiyê de.